Hevalê me rojnamevan, nivîskar, şanoger, stranbêj, helbestvan, İkram Balakanî niha projeyeke nû dayî dest pê kirin. Bi navê Kurdî Go kanaleke YouTubeê vekiriye. Em binerin bêka ev kanal çima vekiriye, armanca wî çi ye, derbarê wê de hevpeyvînek me pêre heye li ser xetê ye. İkramcan merhaba. Merhaba, Fuat Bespas. Belê nava gomet pêşkeşiya xwe jî digot te kanalek nû ya YouTube vekirî bi navê Kurdî Go. Tu karî hinekî ji mer qala vê kanalê bike. Kanaleke Go tê de tu yê dersê Kurdî bide. Pêşiyan vê bipirsin te çima pêdivî bi kanaleke wisa dît? Bi rastî gelek demeke dirêj dibîna me de bû ji ber gelek sedema. Bi taybetî em bibêjin aliyê başûr û rojhilat em bifikirin. Alfabeya aramî bikartînin, lê alfabeya latînî nikarin baş bikarbînin. Bi taybetî rojhilat ji ber ku Îran alfabeya latînî wek İngilîzî bikartîne. Belkî gelek bala wek şame mesela gelek kesên navdar hene, stranbêj hene, heta derhînerek em sen bi navê Behmen Qubadî, lê demam navê dinêrin nivîse Bahman Qubadî ne wisa. Bervan kîmasiya min her tim serê me de ez çawa bikim ez bime alîkar hem haya Bakur ji wan hebe bizanin ewtîna çiwateyê hem jî bibe pirek di navbera alfabeya Kurdî û aramî de yanî di nava beşên Kurdistanê de ez ê çawa bikarim pirekê çêkim ku ji hev fan bikin ji ber karûbarê rojane karê çokmeniyê karên din derfet çê nedibû lê bi wê pêvajoya ku dest pê kirî de êdî em dibînin ziman biye xaleke sereke ya têkoşîna gelê Kurd ji ber wê jî pêwîst e êdî em rêyekê bibînin ku Kurd hinekî din bikaribin ji hev fan bikin. Yani bakuriyek bikaribe pirtûkê başûriya bixune, an jî rojhilatiyek başûriyek bikaribe latînî binivîse bixune, qet nebe taytırê televîzyona bixune nûçeyan çi derbas dibe. Ji ber wê yekê jî min pêşî biryar da ez ji bo alfabeyê qet nebe di nava mehekî de êdî hemû Kurdek ku Kurdî dizanin eger lê temaşa bikin piştî mehekê hem bikarin bi tîpê aramî binivîsin an jî bixwînin an jî yê ku latînî nizanin bikarin bi latînî binivîsin bixwînin bi wê armanciyê me xwest ez tiştekî bikim lê çi bû dawî de min got bi navê Kurdî Go qet nebe medya civakî niha li pêş e birêya medya civakî jî kêm be jî em bibine pirek di navbera wan alfabeya de lewre min jî dest bi Kurdî Go kir. Aha, saet xweş be. Bi rastî vê bêtir zelal bû ji ber ku wekî dijî hin kanal hene Go bi Kurdî dersa didin zêdetir jî bi kurmancî. Lê misyona te hinek cudayî niha em tê gihîştin temaşevanê me jî herwiha. Yani hege min şaş fêm nekir bi vî hawî em bêjin yekî got bi kurmancî bi latînî zanibe bixwîn û binivîsîne piştî va dersê te wê karibe bi aramî û ewa erebî jî bixwîne. Bêguman eger baş dîra xwe bidî dest bişopîne piştî 33 roja wê bikare bi tîpê aramî hem binivîse hem jî bixwîne. Em eger em bêjin nûçeyeke Soranî bibîne an jî yeke Behdînî bibîne êdî bikare wan tîpa bixwîne û jê fan bike. Ji ber ku Kurdî ye tenê tîpa nas bike besa. Rast e saet xweş û ev jî balkêşe dîsa 33 rakam derket pêşiya me romana te jî navê wê 33 bû. Çima 33 ders? Ez lêborînê dixwazim ez pêwîst rast bikim de romana min navê 13 bû. Pardon 13 bibore. 33 çima 33 ji ber ku alfabeya Soranî an jî aramî em bêjin hin kes dibêjin 33 tîpê esasî hene hin kes jî belkî din tîpê dîc bi nav dikin lêya Kurmancî jî wekî min dizanin 31 û deng pev deng heye dibe 32 bi giştî deng zêde ne nîşane ev in deng zêde ne eger denga binêrin 38 deng zêdetir hene ku hedbe 40 deng lewre jî me bi giştî got eger ev nîşaneyê ku hene 33 nîşaneya nas bikin êdî wê bikaribin dengê din fan bikin û bixwînin ji ber wê yekê bû 33 roja wekî dî jî roman ji te anî ew ê te anî bîra me ez bibêjim roman jî bi hemû zarawayên Kurdî bû ez nizanim çima em misyon xwe re ew kiriye her tim ji bo hemû beşên dinê Kurdistanê jî ez bawerim ew dibe nizanim ez vekî wezîfeyekê dibînim ji xwe re hêvîdarim bibe mîna ji bo kesên din û ji bo sazî û dezgehan jî ku bi hemû zarawayan xebatê bikin hem Kurd nêzî hev dibin hem ew parçebûna di navbera Kurda de bê wata dibe. Belê bi rastî jî misyoneke pir hêja û li gora min pîroz te danî pêşiya xwe ji ber ku derdê me Kurdayê herî girîngek jê ew avakirina ruhê netewî zimanê netewî û ji bo ku ew ruh jî çêbibe bêguman pêşî lazim e me re hevdû baş fêm bike.
خباتی که پر قیمته اکرام جان تا حتی نهاز باورم 5-6 درس شکل بود نوسا از دقیقاً چی بیش من نزدم بالکی شاید دوام دست به مسئله کرد بیشی من سر مدیا جواکیش چند حساب بکر بون پشتی کم از رکلام داریم میگوین دست به درس زبان کردی دیکن یکسر همو حساب من مدیا جواکی یک کردی گوش دنوده هاتن آستان کن هاتن گرتن او گلک بالکیش بو خویا کش زمان ما تیگیشتن زمان او گرینگاش بو زمان در ترسن کسی در دوره که جد ترسه خویا که وزا خویا دیگه هاتن آستان کنش ببی کی منک درنگ دست بکر نه حتی نه 6 درس هاتن نوشاندن پشتی هنگیجی روز به روز هر روزه درس دیگه نوشانی کسی کو ایرو ام بیشتر دست بکر پشتی مهکیدن دکاره دی به هر دو زاروای بنویسه بخونه ثمر یا جواکی دکارن بشوپینن به تایبەتی لەسەر یوتیوب کانال کوردیگو هەیە دکارن لێ بنێرن ئەو جی نەج بۆ بەرژەوەندیەکی ئانجی هەن کەسبەکی دفکرنج بۆ پەرەیە تشکی وسەتنە پەرەج قازانجناکە تشکیژناکە تەنێ خزمەتەکە مەجانیە ji بۆ ku gel bikar bacı hafan bike. بله ساعتتا خوش بو هگر او قصدی آستن کرین شو و ابسری خو نشان دادی که کاری تو دکی کاری کی راست و جدی لازمه به دوام کرین ام جاره کردن دوباره بکش بو تماشاوانه مجد یوتیوب بیده ناوی کردی گوی دما گوهند نویسن دردی کوش کرم خو ببین ابونه وی کاناله ویدیویا تماشا بکن پرسه و هبه دشیرویان بنویسن و کو پشتگیری واجی دوی خباتا هجاده هبه از اب خوشی براستی جن هاو پیوش درسا یکمین زیاد دست پی بکم جبو از جی دخوازم گله میوه داره تشتی گود نویسن فهم بکم اکرام جان وکی داوی گوتنک تجمره بیجه هیه اسپاسیال دکیم اجبو کدو خبات و ساعت خوش اجبو کو اونجا گرنگی دنا خبات مکردی و هر تم د باشا رومان د جدی سا و اسکیب میوان ساعت خوش و اجبو کدو واجی گله سپاس اجبو همون خباتکار استیک تیوی و چکمنیا آزاد جی اسرا و خالدشنی و سرکفتن جوانات خوازم ساعت خوش صاحب ساعت تجی خوش گلک سرکفتن کاری تد بمین خوشیده